1. Di rastiya Kurd de dayik nîştiman. Modernîteya kapîtalîst li Anatolya û Mezopotamya jor, li Tirkiye û beşê mezin ê Kurdistanê mekanîzma sêling a distanê pêk aniye û bi vê, civaka ji rêûresmê ya Tirk-Tirkmen di nava wê de bi tevahî kiriye mitingeh û helandiye, rastiya Kurd jî di astên cûr bi cûr de parçe kiriye û xistiye hedefa xwe ji bo hebûna wê tune bike. Min hewl da ez bi awayekî pêşnûme pêşkêş bikim ka di rastiya çandên li derveyî Kurdan de çi qewimiye, lewma ez ê dubare nekim. Lê ji ber têkiliya wê ya xurt bi rastiya Kurd re dubare be jî ez ê tim û tim bi girîngî şîrove bikim. Eger mirov rastiya Kurd ji çend aliyan û şaxan ve şîrove bike, ji bo hêsankirin û hînkirinê gelekî di cih de ye. Em dema ku bi tevahî alî û şaxên wê binirxînin, em ê bibînin ku hemû kirine tiştên parçekirî helandî û kirine ku ew êdî ne ew bin û tevî vê rewşê di nava hemû parçeyan de wekheviyek heye û divê mirovê bi girîngî li ber çavan bigire. Bi awayekî dîrokî ji proto-kurdan heta bi kurdên hemdem her tim rastiyeke dayikniştiman ji bo kurdan hebû. Di dema Sumeran de Kurtî ye, di dema Lûwiyan de Kurdiwana ango welatê Kurdan û di dema Helenan de têgîna Kardokya hatiye bikaranîn. Ev têgîn hemû ji yek kokê zêde bûne û bi demê re veguherîne û herî dawî jî siltanên Selçûqiyan ji dema serweriya xwe ya li Îranê û pê ve ango ji sedsala yazdemîn piştî zayînê ve bi awayekî fermî Kurdistan bikar anîne. Di dema Împaratoriya Osmanî de têgîna Kurdistanê di nava sedan fermanî de ango di nava fermanên siltan de tim û tim hatiye bikaranîn. Di dema damezrandina komarê de Mistefa Kemal bi xwe gelek caran têgîna Kurdistanê bi devkî û nivîskî bi kar aniye û parlamenterên pêşî yên herêmê çûn parlamenta Tirkiyê xwe weke mebûsên Kurdistanê dane naskirin. Ji komploya Tirkê Spî ya sala 1925 an û pê ve her cure mîrate û navlêkirinên têkildarî Kurd, Kurdistan û Kurdîtiyê bi carekê bi rêbazên dehşetwarî hatin qedexekirin û xwestin bikin ku ew êdî ne diyar de bin. Ev darbeya li dijî têgîna Kurdistanê gelek armancên xwe hene. Ya pêşî, Tirkên Spî bi rêbazên Îngilîz û Fransiyan Kurdistan ji nû ve kirin çar parçe û parçeyê herî mezin ji xwe re veqetandin û bi her tiştê di navê de Tirk hesibandin û xistin pêvajoya qirkirinê. Ev, li dijî cografiya Kurdistanê darbeyeke komplowarî ye. Di sala 1925 an de bi plana islahkirina Şerqê xwestin rastiya Kurd bi temamî ji dîrokê rakin û welatê Kurdan bi hikmê tine hesibandine. Têgînên welat dayikniştiman di serdema netewebûyînê de girîng bûne. Dayikniştiman weke têgîneke sosyolojîk, cografyayeke bi sedsalan li ser çand hatiye afirandin, bazar hatiye çêkirin, serwextbûneke dem û dewranan pêk hatiye û weke demografîk li ser cîhûwarbûnê îfade dike. Kapîtalîst hewcedarî bazarê ne, lê ji vê girîngtir ji bo gel û neteweyan ku ew afirînerên rastî yên çanda civakî ne, welat ew mekanê jiyanê ye bêyî wî nabe. Welat bi tenê ne ew cografya ye ku li ser çand pêk tê û hilberîna madî ya jiyana civakî çêdibe. Ew xanî û dergûşa jiyana civakî ye ku tê de ruh û dîroka wê pêk tê. Mirov jê mehrûm û bêpar bimîne ji bêruhmayîn û bêxanîmayînê xirabtir e. Yê civakê bêxanî û bêruh bihêle dikare wê bê çanda madî û manewî jî bihêle. Ji xwe bûyerên bi vî rengî di bin navê plana islehkirina şerqê de bi awayekî hovane pêk anîne. Di çarçoveya komployê de isyanên li ser zemînê provokasyonê pêk hatine, kirine bahane û kevir li ser kevir nehiştine û hewl dane ku gotineke bi tenê jî derbarê rastiya Kurd û Kurdistanê de neyê bikaranîn. Hêmanê xwe rû yê damezrînerê komarê gelê dîrokê de belkî cara pêşî bi navê xwe bûye xwedî welat, hatiye ber ji destana wesfê gelekî xwediyê welatê xwe bi xwe. Di ti serdema dîrokê de nehatiye dîtin ku îdeolojiyekê û dînekî welatek bi vî awayî tune hesibandibe. Di zihn û biryara piraniya civaka tirk de nêzîkatiyeke bi vî rengî tune ye. Mirov dikare mînakên pratîka diyardeya Tirkê Spî heman wextî di serî de Elmanya, Îtalya û Japonya li cem gelek neteweyên gav avêtine modernîteya kapîtalîst bibîne. Lê ji ber ku kadroyên burokratîk ên Îttîhad û Terraqîgir ên dixwestin ji neteweperestiya Tirk dewletê çêkin, di Şerê Cîhanê Yekemîn de tevî Elmanan şer kiribûn, milîtarîzm û miliyetgiriya Elman a li mişara wê gihîştibûn esas digirtin, ne bi tenê cêwî yan jî weke neteweperestên Nazî bûn, ji hêmanê wê yê damezrîner bûn. Hîtler li xwe mikur hatiye ku dema wî xwe li qirkirina cûyan rakişandiye, wî ji ceribandina qirkirina Ermeniyan a hikûmeta Îttihad û Terraqiyê îlham girtiye. Bêwelatmayîna Kurdan bi van du ceribandinên dîrokî re ji nêz ve têkiliya xwe heye. Her wiha divê mirov bandora demeke îdeolojiya pozîtîvîst derket asta herî jor jî li vê zêde bike. Zanistperestiya pozîtîvîst diyardeyên civakî jî bi pîvanên zanistên fizîk û biyolojiyê dinirxandin. Tirkperestên spî yên di bin bandora vê îdeolojiya dogmatîk laîk de bûn, kengî diyardeyeke bi qanûnan tune dihesibandin, bawer dikirin ku ew diyarde êdî hukmê xwe û rastiya xwe namîne. Bi vî aliyê xwe ji dogmatîkên serdema navîn bêhtir dogmatîk bûn. Têgîna Tirkiyê di van salan de pêk hatibû. Ji ber piraniya şêniyên Tirk û pêkhatina wan a dîrokî ev têgîneke şaş nebû. Lê bi darê zorê û qanûnan berfirehkirina sînorên vê têgînê bi awayekî ku Kurdistanê jî bigire nava xwe bi rastiyên dîrokî re li hev nedikir. Modernîteya neteweperest a Tirk bi awayekî mîna dînekî nû ava bike wisa ji xwe bawer dikirin ku her diyarde û têgîna qebûl nakin jê re bibêjin tineb be wê tineb be. Bêguman di vê yekê de milîtarîzma kujer bi rola sereke radibû. Bêguman di vê yekê de milîtarîzma kujer bi rola sereke radibû. Ji bo Kurdistan ji Kurdan re nebe welat, îsyanên Kurdan bi awayekî bêrehm pelixandin. Li şûna gelekî beşdarî damezrandina komarê bûyî, hinek kesên bêwelat û hov mabûn. Navê wan qedexe bû. Ji xwe dema li çiyê li ser berfê meşiyabûn, dengê kart kurt derxistibûn û navê xwe ji wir girtibûn. Bêzar û ziman bûn, lewma diviyabû bi her awayî bêne pelixandin û tunekirin. Hêza hegemonîk a kapîtalîst Îngilistan hevkarê herî nêz ê vê polîtîkayê bû. Qet dengê xwe dernexist û di binî re destek da vê polîtîkayê. Ji xwe ji ber vê sedemê li ser petrolên Mûsil û Kerkûkê rûniştibû. Nêzîkbûna li Fransayê, qebûlkirina têgihîştina hiqûq û neteweyê layîk têrê dikir ku çavên xwe li van kirinên li derveyî mirovahiyê bigire. Elmanya ji xwe endamê damezrîner bû. Li gorî sosyalîzma pêkhatî ya Rûsyayê, kirinên tirkperestiyê li Kurdistanê serketina pêşverûtiyê li dijî paşverûtiyê bû. Komara Mihabadê ya Kurd a li Rojhilatê Kurdistanê jî bûbû qurbana heman polîtîkayan. Hêzên modernîst ên kapîtalîst ji bo berjewendiyên xwe yên rojane welatê hezar salan ê gelekî bi carekê feda dikirin, tune dihesibandin û ji vê jî fikar nedikirin. Ev piştrast bûbû. Rastiya Başûrê Kurdistanê di encama hesabên şerê sar de hatiye amadekirin. Gelê Kurd ê bi fizîkî be jî hebûna xwe diparêze, ji bo nikaribe bîr bibe û hukm li çarenûsa xwe bike bi vî awayî pêşî lê digirin û bi armanca qereqola pêşî ya sîstemê rabe, Kurdistaneke biçûk timî yê de kiştin. Ji ber ku vê carê berjewendiyên wan ev ferz dikir. Ça ku gelên Helen û Ermen ên welatê xwe yên dîrokî ji dest dan û di berdêlê de weke deynekî diyet mehkûmî parçeyekî biçûk ê welêt kirin, diyardeya jê re Kurdistana Iraqê tê gotin jî bi heman awayî derket holê. Dema sedsala bîstan bi dawî bû, belkî jî di dîrokê de welatê pêşî û yê herî kevn hema hema hatibû tunekirin. Modernîteya kapîtalîst civakekê bêwelat bihesibîne, ev ji bo wê civakê tê wê maneyê ku nîv bi nîv rastî û hebûna xwe ji dest daye. Piştî ku welat tune hat hesibandin, ji bo civak li ser piyan bimîne, çanda madî û manewî ya heyîna xwe dewam bike, hewcedarî mucîzeyan e. Ev dişibe rewşa mirovekî di valatiyê de avjeniyê bike yan jî bimeşe. Yan tu yê bibe masî bilîzî yan jî tu yê bibî çivîk bifirî. Yek ji gunehên herî mezin ê modernîteya kapîtalîst li beramberî diyardeya welat kirî ew e, têgihiştina hişk û naguhere ya sînorên tek netewe ye û ev bi sextekarî weke têgîneke herî pîroz xistiye piyaseyê. Li ser têgihiştina sînor a dewleta netewe weke kult û îbadetekê radiwestin, qaşo dixwazin nîşan bidin ka çawa welat diparêze. Sînorên wê bi xwe sînorê milkiyeteke herî berfirehkirî û giştîkirî ne. Sînorê herî pêşdebirî yê milkiyetê ye, qonaxa herî dawî ya dîroka milkiyeta bi çîtkirina dora erdekî dest pê kiriye. Sînoran wisa hişk û asê dikin, qaşo ji bo bihustek wê jî dikarin şer bikin. Şer dikin lê ne ji bo gel, ne ji bo berjewendiyên netewe, ji bo potansiyela kara herî zêde ya di nava xwe de dihewîne. Sînorên dewleta netewe çiqasî hatibin şidandin û asêkirin, derfet û îmkanên kara herî zêde jî ew qasî hatine amadekirin. Bê guman sînorên welat ên gel û neteweyan hene. Lê pêkhatin û bergiriya van sînoran bi temamî ji zîhniyeta dewleta netewe cuda ne. Sînorên welat ên gel û neteweyan xeteke ku bi milkiyetê hişk nebûye, berevajî li ser bi cîranan re parvekirin û hevkartiyeke gur û geş, sentesa çandan a piştgirî dostanî û pêkhatinên civaka jor dibe. Herî zêde li van qadan pirnetewebûn û çandbûn pêk tên. Ev qad xelekên afirîner in ku şaristanî û çandeke jortir lê dimeye. Ne qadên pevçûn an jî şer in, qadên aştî û biratiyê ne. Sînorên di dîrokê de ji karûbarên bi vî rengî re bûne dergeh, di dema modernîteya kapîtalîst de bûne xetên herî zêde li ser wan dijmintî û şer qewimîne, mayîn hatine danîn, têlên rêsayî lê hatine badan û dîwarên mirov nikare ji wan derbas bibe hatine lêkirin. Veguherandine dîwarên girtîgeha ku gel û netewe tê de têne hiştin. Gel û neteweyên di nava wan sînoran de têne hiştin, bergiriya wan nayê kirin, ew kirine qefesa hesinî, ew kirine girtî, ew kirine eskerê bi darê zorê, ew kirine bêkar û ew kirine karkerên heqdesta wan kêm. Rêûresm û çandên etnîsîte gel û neteweyên li derveyî neteweya serdest a fermî dixin ber çerxa asîmîlasyon û qirkirinê. Di rastiya sînorê dewleta netewe bi xwe de berjewendiyên bêsînor ên yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê veşartîne. Rastiya Kurd a ji dayikniştiman hatiye qutkirin, rastiyek e ku birîndar e, diperpite. Gel û neteweyek li dayikniştimana xwe xwedî dernekeve, ev tê wê maneyê ku dev ji dîrok û çanda xwe berdaye. Di encamê de dev ji netewebûnê û jiyana awayekî civakî berdide. Mirov nikare rastiya civaka Kurd bê welat bide naskirin, ji ber ku ew bê welat nikare hebûna xwe dewam bike, paşê şêd nîne ku wê ji hev de bikeve û tasfiye bibe. Her çiqasî rastiyeke welat a mitingeh û qirkirinê hebe jî hebûna Kurdistanê înkar nabe. Heta ferdê dawî yê ji wan kesan ku bixwazin bi awayekî azad, girêdayî û hêjayî dîroka wê û rastiya wê ya civakê li ser erdên wê bimînin hebe, hebûna wê wê dewam bike. Ne bi tenê welatê Kurdan, wê bibe welatekî hevpar ê Ermenî, Suryanî, Tirkmen, Ereb û her ferd û çanda bi awayekî demokratîk, azad û wekhev parve dike. Nebûna dewleta netewe wê nebe bêşansî wê bibe şans. Vê carê wê nebe welatê bajarvaniyeke bi çîn a nû ku dijminê ekolojiyê ye û nebe yê dewletdariya netewe. Li Rojhilata Navîn wê bibe welatê şeveqa modernîteya demokratîk lê bavêje û bibe dergûşa wê ya tê de mezin bibe.